Îro em ê qala navdarekî bikin. Ew navdarê ezîz Hesê Welo ye. Em him jiyana wî binêrin, him jî jiyana malbata wî binêrin ku navê wî Hesê Welo ye. Malbat mala Welo ye. Hesê Welo li Rewanê Kurdistana Sor îro paytexta Ermenistanê ye li vir gundê Sotuliyê binî çiyayê Elegezê sala 1897 de dayik bûye. Navê bavê wî Welo ye. Weloyê Evdo eşîra Kurda mezin li Bekirî ye. Bav û kalan da hozikîne xwe. Welo û Hemzo kurapê hev bûn. Wî welatî bi hev re di malekê de dijiyan, wek du bira, îro jî hev re ne. Bûyerek li wana qewimiye, Welo û Hemzo milê hev re gundekî ve dikevine şerekî. Encama şer de gundîk tê kuştinê. Tênê girtinê dema nêzik lez tênê berdanê. Dibên ew welat ji me re nabe, nava nexêrxwaza de pêşeroja xwe em nabînin, bar dikin. Alîkariya wan, dostê wan giregirê mala Merkê de Resoyê Edo, Eliyê Edo û Biremakê û Welo û Ahmedê Hesebelekê dike. Mala Welo derbazê Serhedê li vî alî Erezê dikin, vî alî Erez jî erdê Qersê Sariqamîş gundê Ale Kilîsî ye. Mala lê qetiyan e, mala Evrehmanê Hozikî ye. Ozman, Xalid, Ehmo lê xwî derdikevin. Erd û cîh didine mala Welo. Çend sala li vir dimînin. Qasek jî diçin bastema Qersê jiyanê dewam dikin. Dinya diçelqe, millet vî li alî Ermenî û Çerkez, Kurd û Turk herema Serhedê ji dibe eleg û bêjing. Hinek tênê hinek diçin gelek eşîr û êl ciyê xwe koçber dibin. Mala Welo jî digêje mala Qoçelanê tênê govendîkî de cîh dibin. Kurdê aliyê Rewanê hatine li van re dibêjin macir, hinek jî dibên redkî. Govendûk îro bajarê Erzurumê navça Qereçobanê de ye. Hesê Welo wê demê zarok bû. Bi xwe mala Qoçelanê de xarzê Hecî Resûl e. Zarê Welo gelek xalê xwe hez dikirin. Şêwra wan û xalê wan yek bû. Çend zarokên Welo gelek dişibiyan xalê xwe, wek sêveke du nîv bûne. Hesê Welo pênc bira û du xwişk in. Navê birayê wî Hamê, Hotê, Heydo û Dewon e. Navê xwişkê wî Emîne û Hewên e. Mala Welo gundê Govendikê de cîh dibin. Welo çend sal şûn de jiyana xwe dest dide maleke mezin zarê xwe re dihêle. Mezintiya malê dibe barê Hesê Welo. Hesê Welo çûbû meyteb û medresiya Osmaniyan zimanê Tirkî, Erebî, Osmanî, Farisî hîn bûbû. Mekteba xilas dike, nav cîvakê de zanyarekî bi dil dibe. Cîvata şêx û mela de, civata dengbêja de gelek cara dem derbas kiriye. Gunda ser hespê bozê Kumeyt qet peya nabe. Nêzîkî 40 nifûsî, 10 cot ga, pênc cot gamêş, hezaran hogeç, hezaran pez û mî, xebatkar alîkî, cotkar û rêjberê malê alîkî hebûn. Pezê xwe zemanekî birine zozanê Elemdağê. Zemanek çûne li aliyê gola Xampirpêtê gundê Şero. Piştî wî dijê Govendikê de gomê xwe çêkirine. Gomê mala Welo hîn jî ew nav ser e. Mala Welo mala mêvana bû. Mal qonax bû, mêvana re oda jûr her daîm tije bû. Îdara malê Hesê Welo dihate xwestinê. Malê de bira re pirs û sozê wan yek bûn. Zarê bira û bûk jî wek zarê wî bûn. Malê de jê re digotin Keko. Mala Belo de Fata qîza Hecî Emo xwişka Hecî Edê re zewicî bû. Sê kur û şeş keç wan re dibin. Guwendikî de eşîrê mezin mala Qoçelanê xalê wî bûn, eşîra dinê mezin mala Belo jî mal Xezûranê wî bû. Kesiyetekî û şaxsiyetekî mezin bû. Mêrê cîvakê mezin bû, her kesî ew nas dikir. Her kesî pir jê hez dikir. Giregirê heremê bû. Gundê Guwendikê de her kesî re wek hev bû. Çerkez jî, Tirk jî lê hez dikirin. Alîkariya her kesî dikir, gelek xêrxwaz û nandar û ne terê gundî de heremê de nas û navdar û. Bi xwe hecî bû. Şêx û mele ji hez dikir, nêvan dikir. Karsaziyeke zexm dikir. Pirs û sozê xwe va miletek heyrana wî bû. Her kesî kefîltiya wî qebûl dikir. Karsaziya wî bi cîh û pêhatina wî ji destekî xêr û hetanî Amedê, Entabê, Sûriyê diçû, li trenê va hogeş dibir li Îstenbolê difirot û dihat. Rojekî ew gundîkî va çiyayê Palantokenê da jîpê va gelî berjêr dibin, kambaxa frena jîpê diteqe dikevin şerempolê, Hesê difire dikeve birîndar dibe. Lê hevalê wî dimire gelekî ber xwe dikeve ser wî bûyerê. Dizvire mala xwe çend sal pey re nexaşiya bîntengiyê dikişîne. Sala 1972 de 75 saliya xwe koça dawiyê bar dike û diçe ser rehmetê. Malê jî dihêle, welat jî dihêle, diçe. Navekî giran cîvakê re dihêle. Ew nav Hesê Welo ye. Nava zarê xwe û malbatê de Keko ye. Mala Welo niha Govendîkê de ye. Hinekî wan ji Almanya, Hollanda, Fransa, Îstenbol, Îzmir û Manîsê de dijîn. Dayika min Zînê jê re bûktî kiriye. Digot merhemet û şewqeta wî wek şefqeta bava zêdetir bû. Yek jî digot diayê keko besê me ne law. Mala Welo de rêça Hecî Hesê de gelek birazî û nevî diçin. Mîna Hecî Ewê Hecî Dew, Mexsoyê Koroğlî, Hecî Zilkîvê Hecî Hotê, Reîsê Leto û Ebê Elikê ne. Gelek şîret mala xwe re zarê xwe re kiriye. Gotiye law dostê xwe jî dijminê xwe jî bizanibin. Xebatkar bin kî evdara şirîn bên xuyan. Miletê xwe tu car ber nedin. Hevdu re bin eva we re xêr e, qedrê malê xwe bizanibin. Rêya Xwedê tu car bernedin. Her şêr ne şêr e. Hesp gorî siyarê xwe diçe. Girara zivistanê di havînê de dikele. Huner û senîet zêrê zer in. Jin heye bira ye, jin heye bira bir e. Tişt germî xweş e. Ê zimanê xwe bigre tu car gazintiyê nakişîne. Mezinê xwe, piçûkê xwe bizanbin. Bixûnin miheqeq, bixûnin. Xwedê heq e. Xwedayê mehrîban rehma xwe li wî bike, Xwedê baxek ji baxê buhiştê têxe jê re sî. Ji wî re bigerîne fireyeke mezin, rehmeteke mezin dixwazim ji bo keko û mezinê guhdaran. Ez niyatê Zînê bimînin xêr û xweşiyê de silav û rêz.